Çend salek in bajêrê Akrê dîmenên ciwanên xwe ji dest daye. Li van taxan li ser pidriya banên xaniyan naylûnê şîn hatiye danan ku ev jî bi temamî dîmenê ciwanê Akrê têk daye. Welatiyên van taxan neçar in li wezê zivistanê de banên xanên xwe bi naylûnê şîn dapipoşin heya xanên wan neherifin. Ew dibêjin ew neçar in vi naylûnê bi kar bînin. Çunkî bajêrvaniya Akrê rêkên naditin ew xanên xwe ser ji nû nûjen bikeneve. Ya nûjenkirina xaniya li 2013 ve dest pê kir. Ez 14 min bi xwe yek ji wan im ez xanî min ê çêkiriye ve porê min li defomayê neda. Alem ji ber hindê yanî pêşê navê xanî ava kete ve nebûn xwe sab ketin. Ev leylûnêşîn radeka gelek kirête. Yanî şêweyeke rengê a kirê xirê gorî. Li mehela çisteya bigire, li gora va bigire, mehela xarê bigire şoreş li wê rê xwe hîn tecawiz radeka gelek kirête. Hêvîdarî ji belediyê. Ku ev proje ev çûle bû me çareser kiribû yanî yek yan pare tarxan kiribû alemê xwe xwe sab kirin jan kiribû neve yan jî got bi xudan dikandara meselen leylûnekî bîne şer rengî axê bîdin ku diyar neketin ev leylûnê şîn. Beriya qeyrana darayî salane li Wezareta Şarewaniyê budceyek ji bo sê taxên Akriya kevin dihate mezaxtin, heya bi ciwantirîn şêwe xanî hatibûne nûjenkirin û bibane cihên şînewarî. Lê çend salek in ew kojmê pareyê hatiye rawestandin ku ev ê çendê jî Serokatiya Bajarvaniya Akrê neçar kiriye ew rêgiriyê li welatiyên van sê taxan bikin ku xanên xwe nûjen bikeneve. Ew pare salane 250 milyon terxan kiribî. Sala 2011 û 12 û 13 650 milyon hat. Nûkeş em çaverê ne budce bête pesendkirin hewlekê bidên ev pare bête mezaxtin. Çimkî rastî me bi xwe rêgirî kiriye em şên bijîne wan û ke banê wan rakin û seb keneve hindeka. Bes eger banê wê xirab kir û çêkire xweşî bi şêwazekê kevnar ava naketeve. Ev rêgiriye li bajêrvanî hatiye kirin. Uca bi şêweyekê berwext ew laylûn va laylûna kar tînin. Laylûn ji bi rastî çi rengê dî nîne li bajêre her ev rengeyê diyar e. Eger rengekê dî hebît em dê hewl deyn em jî dê harîkariyê keyn û dê ser wan ferz keyn ku ev laylûnê şîn nebît. Ji bilî Akriya kevin li hin gerekên zêdegaviyên nava senterê bajarê Akrê jî de naylûnê şîn hatiye bikarînan ku ev jî ew dîmenên Akriya beriya çend salan wek xwe nehêlaye û berdewam welatî û geştyar gileyan ji neman û bezirbûna dîmenên ciwanên Akrê dikin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.